Berî her tiştî ez sefa siyem im û navê min Rozîn e, temenê min 10 sal e û ez fêrî gelek tiştan bûm û ez ê îro tîpên zimanên Kurdî ji wer bixwînim û em dest pê bikin. A. Alpak B. Beq Ç. C. Cewrik Ç. Çeqel D. Dûpişk E. Elok E. Çêlik F. Fîl G. Ga H. Hesip I. Pisîk I. Dîk J. Jîjo K. K. Ker L. Leglek M. Meymûn N. Neheng Neheng O. Ordek P. Pirpirîk Q. Qaz R. Rovî S. S. Ş. Şêr T. Tûtî G. G. Gur U. Kûsî V. Vizik W. Weşek X. Xelxalok Y. Yek Z. Zerlî Zerlî û berî ez vîdeoya xwe bitefînim hûn ji bîr nekin like ji ara zarok re bidin û herin sembola ceres bidin û bay hevalê delal. Ara zarok çîja jiyîna zarokên Kurdan e.